Meclis İstanbul ya Kongre Demokratik ya Gelan, Kongre Xoya Asayi ya Dahan li şiş lê li darxist. Kongre bi şiyara kapitalizm, mêrperestî û faşîzm dikuje, ji bo jiyanê berxwe bide û xwe bi rêxistin bike hat li darxistin. Berdevkên hedekê Gulistan Koçît û Sedat Şenolû û hin rêxistinên civaka sivîl jî tev li vê kongreyê bûn. Tabii İstanbul ji bo hedekê bajarekî pir giring e, hem ji ber ku pir çandî û nasnameyên cûr bi cûr hene, hem jî ji ber ku İstanbul ji bo gelek saziyên girêdayî hedekeyê cihê serekeyê xebatê ye. Di vê kongreyê de bi giştî nîqaşkirina pirsa gelo em li İstanbulê xebatek çawa bi rêve bibin û têkoşînek hevpar ew ê çawa were dayîn tê kirin. Her wiha Koçît, balkişan ser aboriya İstanbulê û wiha got. insanların gündelik hayatının aslında çok Jiyana rojaneya İstanbuliyan dibin rewşekî pir dijwar de dimeşe, İstanbul yek ji bajarê herî zêde xizan û herî zêde bêkar lê heye. Yek ji armanca serekeya hedekê, ev e ku li hember van têkoşîna civakî û rêxistinkirinna civakî were ava kirin. Li aliyeke din Meclisa İstanbul ya hedekê, berdevkên xwe nû ji divê kongreyê de hilbijart. Berdevkên nû Yoldaş Aydin û berdevka jin ji Xurbet Aydoğan hat hilbijartin. Membotanî, Deng Amerika, İstanbul.